Rêxistina peyamnêrên bêsînorî amara xwe ya salane ya hejmara dawiya rojnamevanên kuştî belav kir û sala 2017 sala ziyan kêmtir bû derbarî kuştiyan de. Li gorî rêxistina peyamnêrê bêsînorî ragihandî ku 65 rojnamevan di sala 2017 de jiyana xwe ji dest dan li seranserî cîhanê, ku ev amara ya herî kêm e li gorî salên borî de. Ku hejmara qurbaniyên rojnamevana ji 14 salên borî de bêhtir bû li gorî rêxistinê ragihandî. Her wiha amaje pê kir ku rêxistina peyamnêrê bêsînorî ya ku cihê wê li Parîsa paytexta Fransayê ku amara rêxistinê ya sala 2017 de ku hejmara rojnamevanên kuştî salê berê kêmtir bû. û rojnamevanên ku jiyana xwe ji dest dayîn piraniya wan kesên çalak bûn û rewşên cuda cuda de bûn qurbanî. Ku hindek ji wan hatin tîrorkirin û hindek ji wan dema ku bi karê xwe radibûn hatin kuştin û revandin. û rêxistinê amaje pê kir ku welatê Sûriyeyê herî metirsîdar bû li ser rewşa rojnamevanan, ku 12 rojnamevan li Sûriyê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha 11 li Meksîkê û 9 li Efxanistanê, 8 li Iraqê û 4 li Filîpînê. Tê zanîn ku hejmara rojnamevanên ku jiyana xwe ji dest dan di sala 2016 de gehişt 79 kes e. Karê rojnamegeriyê li deverên şerlê hene rastî gelek zehmetî û astengiyan tê. Lê her û her di karê xwe de berdewam in.